Zeryab Wikipedia Zeryab navlêka wî ya li gor hin çavkaniyan navê çûka ku Blackbird pîgara Negro bi navê dixwîne an ji bo rengê çermê wî an jî dengweşiya wî li gor yên diniya ji bo herakî û zelaliya dengê wî di wata zerav de bûye xwediyê wî navî. Navê wî yê rastîn Ebdulhesen Elî Kurê Nafî ye. Di 1989 de li gundekî Musilê ya Kurd ji dayîk dibe. Yek zarokê malbata xwe ye. Hemî bira û xwişkên wî dema tên dinê demekî paşê jiyana xwe ji dest didin. Rewşa aboriya malbata ortêbûn hêj biçûk e malbata wî diçe Bexdayê. Ebdulhesen Elî li vir perwerdehiyekî gelek baş dibîne. Xwendekarek jîr e. Di warê zanistî û wêje û bi taybetî erdnîgarî û stêrzanî de gelek serfiraz e. Lê serfiraziya xwe ya rast di warê mûzîkê de nîşan dide. Li ba Îshaqê him mûsîkvanê herî mezin a dema xwe ya û him jî sermûsîkvanê Qestrê ye perwerdehî dibîne. Zeryab xwendekarê wî yê berçav e. Bexda di dema xwe de navenda zanist, çand û hunera herî navdar e. Dijî îro Bexda di wî demê de wek bajarê aşitî dihate naskirin. Bexdaya ku wî demê paytexta Ebasiyan bû, bi Xelîfe Harûn Reşîd re heyama xwe ya herî rewnaqdar dijiya. Di vî demî de zanyar û hunermend hatine parastin û piştî hatiye dayîn. Rojekî Harûn Reşîd ji Îshaqê serstranbêjê Qestrê dixwaze ji mûsîkvanên Qestrî yên hêyî cuda, nenas, dengek nû mûsîkvanekî bibîne. Serstranbêj dibe ku ez ê di cih de vî daxwaza we bînim cih û demek paşê xwendekarê xwe yê herî hilbijartî derdixe xafa Xelîfe. Ev xwendekar Zeryab e. Zeryab gelek bixiroş e. Zane ku ew dem di jiyana wî de jî demê herî giring e. Lê dîsa jî Zeryab gelek bi xwe bawer e. Pirsên Xelîfe jê dipirse, bi rivînî û bi zanebûn dibersivîne. Ji bo pirsa Xelîfe ya di derbarê mûsîkê de dipirse, wisa bersiv dide. Erê, ez hemî kilam û stranên ku gel zane zanim. Xeynê wana gelek stranên ez baş zanim tu kes nizane. Min wana ji bo we veşart. Ger hûn destûrê bidin min ez ê ji we re stranên an jî kilamên heta niha we nevîstiye bêjim. Li ser vê yekê Xelîfe ferman dide ku ûda mamosteyê wî Îshaq bînin. Dema wî ûdê dînin didin Zeryab wisa dibêje: ûdek min heye, min wî bi destê xwe çêkiriye. Ez hunera xwe bi wî dikarim baştir bi cih bînim. Ûdekî din naxwazim. Ûda min niha li ber derî ye. Ji kerema xwe destûr bidin ez wî bikar bînim. Xelîfe ferman dide ku wî ûdê bînin. Lê dema ûdê dînin Xelîfe mêze dike ku tu cudatiya wê ûdê tune ye. Jê wisa dipirse: çima tu ji bikaranîna ûda mamosteyê xwe yê ku te perwerde kiriye û hêj jî tu ne xwendekarê wî ye wî direvî? Zeryab ger mîrê min dixwaze li stranên mamosteyê min guhdarî bike, ez bi ûda wî lêxim. Lê ger dixwaze li stranên min guhdarî bike, ez dixwazim bi ûda xwe lêxim. Li ser vîya Xelîfe dibe: li gora min di navbera her du ûdê de cudatî tune ye. Zeryab wisa bersivê dide: hûn rast dibêjin mîrê min. Di nêrîna ewil de wek tu cudatî tuneya xuya dike. Lê ûda min her çi qas ji heman texteyê hatibe çêkirin jî giraniya wê qasê ji sêyên yekê din e. Xeynê vîya perdeyên ûda min ji hevrîşimê ye û di ava germ de nehatiye teşîkirin. Ji ber vî yekî hîn baştir
diçewsîne û wan nerm û bêgrûz dike. Dîsa min têla dengê stûr dide û têla sêyemîn ji rûviyên çelikê şêr çêkir ku ev gorane yên ajalên din zêdetir dengên zelal, dengên kûr, xolan û ziravî dide pê û di bikaranîna lêdarê de zexmî dide. Hemî wan ragihandinên Ziryab gelek xweşa Xelîfe diçe û jê dixwaze ku musîkeya xwe îcra bike. Ziryab ûda xwe digire û dest bi lêxistinê dike, stranên dibêje û musîkiyên çê dike, li Xelîfe gelek bandor dike. Xelîfe di zifire ser Îsaqê serstranbêjên qesrê û jê re wisa dibêje: Ger min zanibana te ji min re rast negotiye, ji ber ku te min di derbarê wesfa wî de agahdar nekiribû, divê min siza bidana te. Niha wî bigire û heta perwerdehiyê wî biqede lê baş mêze bike. Lewra ji bo wî planên min hene. Ziryab pir kêfxweş e. Azmûna jiyana xwe ya ewil bi serfirazî derbas kiribû. Di pêşiya wî de pêşerojek mezin hebû. Xeyalên wî ji mêjî derbas dibû. Lê vî xeyala wî pir nedomiya. Ev performansa baş a li hember Xelîfe nîşan dabû, di heman demê de ji bo wî bibû destpêka da wî. Li hember vî performansa wî mamosteyê wî jî matma bû. Ew eleqederiya Xelîfe ya ji bo Ziryab mamosteyê wî gelek tirsandiye. Ji bo roja din beriya fêrê li mala mamosteyê xwe jîvan didin hev. Ziryab serê sibê zû bi coş û xiroş radibe, cilên xwe li xwe dike û rast diçe mala mamosteyê xwe. Lê ji sürprîza li benda wî ye bêha ye. Mamosteyê wî dest bi axaftinê dike. Li min baş guhdarî bike Elî. Ev dinya mirov jê re derdixîne û çavnebarî ji nexweşiyên herî kevne. Bi taybetî jî di navbera mirovên heman bêşeyê dikin de te min xapand. Min ku ji bo pêşveçûna te xirêt dikir. Te hunerên xwe yên mezin ji min veşart. Te li hember Xelîfe min bêrûmet hişt. Dibe ku di demekî kurt de ez cihê xwe wenda bikim, lê ez ê destûr nedim vîya. Ger di navbera me de ev têkiliya hostetî tune bena, berdêla wî çi bibana, bê ku hewcê pir gotinê be, min ê dawî li jiyana te bianiya. Lê ez ê du hilbijêrk deynim ber te. Ya tu yê li vir dûr bikevî ku ez careke din ji te xeber nestînim? Ger wisa be hemî mesrefa te ez ê bidim, an jî tu yê li vir bimînî û hemî rek û xerabiya min bikişînî ser xwe û bibî dijminê min, ku di vî rewşê de jî ez ê destûr nedim tu hilbijêre. Li hemberî van gotinên mamosteyê xwe Ziryabê ku şaşo paşot bibûn, wî gefa mamoste xwe gelek cî dilgirt, lewra zanîbû ku mamosteyê wî xwediyê wisa hêz û bandorê bû, karîbû bike, di astoyên de pêşerojek nû xuya dibû. Navê wî pêşerojê jî Mişextî bû. Heta du jî pêşerojekî rewnak xeyal dikir, lê îro li hemberê wî bi tenê hilbijêrkek wî mabû. Ber bi dûr vediçûndin bêdil bi zor. Erda lê hatiye dinê tiştê jiyayê hezkirinê xwe û xeyalên xwe wê hemiyan berdana. Lê di nav wan de dibe ku ya herî zora wî diçû û trajedîk bû, cuda bû. Erê, ê ku bi çavnebarî sor bibû û wî bi mirinê heddan dibû û wişiyan dibû Mişextî jî Kurdek bû. Bi heman zimanî diaxiviyan, heta ji herêmekî bûn. Mamosteyê wî Îsaq jî ji Kurdên Musilê bû. Bavê wî İbrahîm Musilî jî di dema xwe de serstranbêjiya qesrê kiribû û musîkvanê herî navdarê dema xwe bû.
دبستانên bav û lav li Musil û Bexdayê vekirîbûn û heyama xwe de dibistanên musîkiyên herî bi nav û deng bûn. Mişextebûn bi sed salan ne qedere rewşenbîrek Kurd e, lê cudatiya girîng a vî mişextê ji yên din heye. Mişextiyên heta îro me dîtiye ji alî hêzên serwer ji ber sedemên ramyarî hatine kirin, lê ev mişextî li gor ez dizanim di dîrokê de mişextiya rewşenbirê Kurd a hewil û mixabin ji alî hêzên serwer nehatiye kirin. Bi xwe ji alî rewşenbîrekî Kurd hatiye pêkanîn. Dîsa nekişandiniya rewşenbirê Kurd, çavnebarî û bêbextiya wek di mînaka deryab de xwe nîşan daye, hilberandina goriyên xwe dom dike. Êdî ji bo zeryab dema çûndinê tê. Serê sibê zû hê hemî bajêr di xew de ye, bi karîvanekî bazirganî ber bi rojava rê dikeve. Ber bi pêşerojekî nediyar hêj 19 salî cara dawî li çemê Diclê mêze dike. Rawestgeha ewil de Qahîrê ye. Li dîroka Kurdan de giringiya Qahîreya cuda heye. Lewra gelek car ji bo rewşenbîrên Kurd bûye cihê mişextiyê, ji bo wan bûye mazûwan. Ev bajar piştî zeryab 1000 sal pêş ve deriyê xwe li bedirxaniyan jî vekiriye. Hemî mazûvaniya xwe ji Rojnameya Kurdistan ku ji bo me rûmetek mezin e pêş de xistiye. Zeryab bi stranên cuda çandeya giştî û bi keseyeta xwe ya dilnizm di demekî Kurd de hezkirina gelê Qahîreyê bi dest xistibû jî li cihê biyanî jiyîn ji bo wî gelek zor e. Jiyana xwe wek dengbêjan bi dengê xwe bi dest dixist, di mihrîcan û malan de lê dixist û digot: li cihek bêdandî sekinandî nedima. Piraniya bajarên Efrîkaya Bakur geriya her cihê ku diçûyê tiştek tevlî wan dikir. Ji wan cihan jî gelek tişt hîn bû. Zewicî û zarokên wî jî di nav rêwîtiyê de mezin dibûn. Xizanî dikişîne, lê ev xizanî pêwendiya wî ya li mûsîkê kêm nake. Navê wî her ku diçe li qeraxên Efrîkayê tê bihîstin. Sûhûda xwe dixwaze ku li paytexta Tunûsê li Kîrvanê biceribîne, ku Kîrvan di wî demê de bajarê herî pêşketî ya Efrîkayê Bakur e. Pişta ku zeryab ji Bexdayê derdikeve, demekî şûn de rojekî Harûn Reşîd pirsa zeryab dike. Li ser vîya Îsa got zeryab hişê xwe wenda kir. Her roj digot ji min mezintir tu musîkvan tune ye. Derfetên bêhempayên wê pêşkêşê wî kir berda û ji holê wenda bû. Carek din jî me tu xeber jê nezitand. Di van gotinên xwest ku wî qanî bike. Harûn Reşîd li ser van gotinan hema qanî bibû û li ser vîya wisa gotibû: Sedama wê çi dibe bila bibe, me di şahiyekî xwe wenda kir. Zeryab her tim hêvî dikir ku wê Harûn Reşîd bi rastiyê bihese û wê li wî xwedî derkeve. Lê sê meh du çûyîna wî re zeryab dibihîze ku Harûn Reşîd miriye. Xelîfeyê herî bihêzê dema xwe Harûn Reşîd hêj di 45 salî xwe de ku rastiya hîn bibe dimire. Bi vî awayî zeryab hêviya xwe ya dawî jî wenda dike. Zeryabê di bicûktiya xwe de bavê xwe wenda dike. Dema li Qahîrê jî bazirganekî li Bexdayê tê agahiya mirina diya xwe jî digire. Ew xeber pir bandor lê dike. Li ser vîya çi qas heta dawiyê jiyana xwe bêriya welatê xwe bike jî, li ser mirina diya xwe ji ber ku êdî tu pêwendiya wî ji
جور نامینه بریارا خود ده و ایدی فناگره بغدای جبو پیش روژا خویا نو دکوه ری مالباتا خود دگره و دکوه سر ریا کروانی کروان ده ناف چوله ده جک آوی بباندور ایرو دیمنکی بی خودی و پیشکش بکجی ده 100 سالا نهان ده لجهانی خودیه جه مزگفتین هری مزن و چارمین بو و به 100 سالان سر تنگا باورمندان بو ایرو هرچه قاش لکریوانه راست گلک چوبا و زریاب جیوره زریاب لور تشت دیگره نابینه بهشتار مهریجانان گلدبه و به وان درفتان خواه به خلیفه ده گهداری کرن لی لحنبر هنر خواه پیوندی ها دخوازه نبینه و دخوازه بر به روژاوایی هره ده مالوره ده در حق امیر کردوایی گلک تشتین باش تبهیزه پیوندی وی درباره هنر و پاراستنا هنرمندان پر بناو دنگ بو رودنه و جه میر کردوایی را نامه اکی دشینه دخوازه کل قصر وی هنر خواه اجرا بکه نامه خواه به قاصده کی بازرگان را دشینه پر هفیدار نینه که هم انجام مکرنی در کفه و هم جید برسف وره داین لی پشت چند مهان او نامه برسفه کل سر مهرا امیر کرده با حکم یکمین هیا ده کفه دستوی ده زور نامه ودکه ده نامه ده امیر کرده با وسا نویساندیه امج هنر تیا به هم با حیدارن نه حوجه گوتنیه امتا بعد خوینن قصر خواه توی لور ارکدار ببی و همی حوجه دارین تجی جعالی ما ویوره داین هما بکا وره وره لسر وی نامه زریاب وی پیشنیاری بیرامین دبرسوینه پشره هر دو جنین خواه 4 زاروگین خواه و اودا خواه دگره و دکه وره پشت ریویتی اکی دریش و خطرناک ده سال 822 دیان ده در بند جبلی تارخ درواز دکه و دگهیجه آلگیجی راس جادز دما دگهیجه گراو ایبر 33 سالیه زریاب جعالی سرموسیک وانی قصری عبدالناصر المنصوری ته پیشوازی کرن وقت دبین خبره نباش زودگیجه هین دادکه و خبر مرن امیر دبیزه دجاره کدن دفکره وکا کو همی تشتی خواه وندا بکه نزانه چه بکه هوریده رک لپیش وی خویادکه او جی به کشتیا خیلیا کو هاتیه دیسا وگره لی منصور شیره دبیجه بسکنه کسی وره دفسا و میر کوری وی عبدالرحمن دو یمینه او جی قاسه وی نرخ دده هنر و هنرمندان دخوازه به نامه اکی روشا خواه جی را بنویسه و جی را بشینه او جی گوتنا منصور دکه و جی میر نور نامه اکی دشینه میر به هاتنا زریاب گله کیف خوش دبه و جی را نامه اکی دوستانه دنویسه ده نامه ده کیف خوشی خواه دینه زمان وی و دخوینه جمع خواه خینه ویا جه پاریزگری جراس رجی خبر دشینه کو بلا زانبه زریاب میوانه ویه و فرمان دکه کو بلا میوان پروریه که خوش نشانه وی بدن و وی به ساقی و سلامتی بینن کردوبایه زریاب ده داویه ده ایدی لکردوبایه کردوبا جه چند بازارین عریشین جهانیه جالی کارتاجیان هاتیه آوا کرن دبن سروریه روما گوتا خاچپراست و مسلمانان دمابو جه کو فیلزوفین روما سننجا و لوگانو فیلزوف جهو مایمونیدس کو جناوین بجشکی نینی یکو و دیروکزان و فیلزوف و دیروکزان مزنی مسلمان ابنی رشد کو آریستو به اروپای دایا ناساندن و هلبسوان ابن حزم جی لور جدایک بونه ناوند شهر رضایی هری مزن آهیا ماخوابو
navenda çanda Ewropayê bû. Yekîtiya rewnaxdar a mizgeft dêr û hewra bû. Di papûrên wî de awaza dengê azan û zengil hebû hertim. Bajarek wisa bû ku her sê çand bi aşitî têde dijiyan. Ziryab li kuçeyên dengên Kordavayê ku malên çîlsipî yên bi çîniyên şîn hatibûn xemilandin, rêz bibûn û digeriya. Li papûrên ku her yekê li deriyekî vedibû digeriya, serî li mizgefta mezin a ku piştî Mekkê di cîhanê de mizgefta herî mezin bû lê îro kirine katedral xistibû. Ziryab jî heyranê wî memariyek û xeynê mezinahiya wê, avahiya memariyê wê û stîla wê jî her mirovê gelek şeyda dikir bû. Piştî sê roj ku bêhna xwe dide, dora çûyîna wî ya jiyana Mîr Ebdurrehmanê Duyemîn dema diçe jîvana Mîr, sermûsîkvan Mensûr rêhevaltiya wî dike. Ziryab ew dem hem bixweroşe hem jî ditirse. Xiroşiya wî her çi qas were famkirin jî tirsa wî raboriyê dixe bîra wî, bextayê difikire. Bi mamosteyê xwe Îsaq re derketina hafa xelîfe, Harûn Reşîd tê ber çavên wî. Hemî bûyerên piştê wî dîsa wek ji nû ve bijî tê bîra wî. Dîsa bi çavên bi tirs li ser mûsikvan Mensûr mêze dike. Mîr Ebdurrehmanê Duyemîn bi bilindiyekî mezin wî pêşwazî dike. Diyar dike ji ber ku mûsîkvanê herî mezin a dema nûjen dîtiye, rûmetdar bûye û şahiyekî mezin dijî. Di derbarê jiyana wî de pirsan jê dipirse. Ziryab jî hemî jiyana xwe bi zimanekî zelal û bandor qal dike, sohbeta wan hîn kûr diçe. Di derbarê dîrok, erdnîgarî, huner, wêje, stêrzanî, felsefe, astronomî û cil û bergan de diaxivin. Mîr fehm dike ku Ziryab xeynê mûsîkvanî zanayek mezin e. Ziryab ûda ku ji Bexdayê ji ba xwe nexetandiye digire û dest bi lêxistinê dike. Stran li pê stranên rêz dibin. Emîr mat dimîne, difikire ku dengek wisa û ûstûbek wisa li ser axa Kordavayê heta vî rojî nehatiye dîtin. Ziryab bi dilnizmî, zanîna çanda giştî û jêhatibûna huneriya mûsîkeyê bandorekî mezin li ser Mîr dihêle. Mîr li wir Ziryab dike ser stranbêjê qesrê. Ev têkiliya wan wisa namîne. Dibin hogir û hevalên hev. Ziryab êdî dibe hemrazê Emîr û heta mirinê wisa berdewam dike. Dema derdikeve ew û Mensûr li hev rastên diltirsiya wî digihîje astekî bilind. Lê çavên Mensûr dikenin. Wî bi hogira pêşwazî dike. Ji ber pêwira wî ya nû wî pîroz dike. Ziryab tiştê dibihîze jê bawer nake. Bêje di qirika wî de dimînin. Lê ev car ji ber dilşahiya Mensûr cêwiyek e. Hogiriya di navbera Mensûrê cihû û Ziryabê Kurd êdî naqede. Ji bo Ziryab jiyanek nû dest pê dike. Ji bo huneran xwe derxîne holê xwediyê hemî mercan e. Ew jî di vî warî de qet çikûsî nake. Di demekî Kurd de navderiya wî li hemî welat belav dibe. Tê gotin ku Ziryab nêzî 10,000 strand ji ber kiriye. Tevlî viya ji bo Ziryab ku him helbestvan him jî stranbêj bû, mûsîk wek terapî û wî terapiyê li civakê jî belav dikir. Dibistanekî mûsîkê vedike. Ev li Ewropayê konservatwara yekema mûsîkê ye. Ew dibistana ku vedike her çi qas ewil bişibe dibistanên ku mamosteyê wî Îsaq û bavê wî İbrahîm ewil li Mûsilê pişt re jî li Bexdayê vedikin jî di demekî Kurd de xwemaliya xwe bi dest dixe.
ji her derê welat xwendekartên vî dibistanê. Di nav wana de zarokên ziryab jî hene. Di perwerdehiyê ku keç û kur bi hev re ne de cihû xaçperest û misliman di nav hev de ne, ziryab li vir nûtiyên musîkê pêk tîne. Têla Udê ku ji alî pisporên wek lawê, çîtareya girek û bavê gîtara îroyîn tê binavkirin, heta dema ziryab jî tenê 4 cot e. Ziryab wan dike 5. Li gor desthilatdariyên wî demê her têl ji taybetiyên laşê mirov yekê nîşan dide. Têla ku ziryab li ser Udê peyve kir, sor bû û giyane nîşan dida. Bi vî awayî ev perdeya ku giyan li ser laş çi peywir bi cih tîne, ew jî di saz de wî peywirê bi cih tîne û nermî û zerafetê dide pê. Nûvedanek dina ziryab ku li ser vî enstrûmentalê çêkiriye jî di cihê mizrabê ku heta wî demê ji texte dihat çêkirin. Mizrab ji pûrtên qertelê çêkiriye û bi kar aniye. Ziryab di derbarê metoda gotina stranan de jî nûvedanek girîng çêdike. Di vî warê de jî pedagogek mezin e. Di proveya ewil de li kêleka pêrkûsyonekî pêşî stranê ji ber dide xwendin. Piştre ku lerzî nedide deng û bi melodiyekî rast dide xwendin. Herî dawî ji bo stranê xweş bike, lerziyê dida deng ku ji bo deng bi zindî û lebatî derkeve. Bi wî awayê ku hunera xwendekarên xwe jî derdixist holê. Ziryab di dersên musîkê de di qonexa pêşîn de xwendekar li ser kursiyê dide rûniştin û diyêza notayê tê pêşiya wê qasê nîv deng tîj dike. Dide xwendin. Li gor otorîterên musîk, ev noteya diyaz pesrefa melodiya jana bêdewî ye û di musîka flamenco û jandoyê de hate bikaranîn û dengê ayê ji vegotina janê bû. Ji xwe bêyî ku dengê mirov dikare musîkê kurdî biramîne. Ziryab hostadê coşî û ji xweberiyê jî bû, wek dengbêja Munzewî bihest û sehkeyar bû. Wek hostadên flamenco him barkeşa ekola Musilê û musîka kurdî û him jî nerevanek mezin bû. Li gor rayedarên wek Felîf Grande, birayên Carlos û Pedro Rineiro, Pedro Dozzi û wek Julian Riber, Ziryab wek bavê flamenco dihat zanîn. Li gor Manuel Martorell daye xuyakirin, têkiliya musîka kurdî û flamenco bi giştî ev in. Her du jî melodîk û dirêj in. Di her duyan de jî deng li pêşî ye û pir girîng e. Her du jî bi jixweberî tên gotin, ango hest di wî demê de bi awayekî stran tê ziman. Li gavara îbera li başûra Rojavayê Ewropayê ye, nûtiyên Ziryab hew di derbarê musîkê de nebû. Navê Ziryab li wir tevlê musîk, bi navê şoreşger û hilberînerê zerafet, ferisî û estetîkê dihat naskirin. Ziryab hîn negihîştibû bajarê Kordobayê meyê bi firaqên zêrîn û zivîn vedixwarin. Ziryab krîstalê dibe li wir, êdî mey bi şûşên krîstalê tê vexwarin. Ev nûtî ji bo helbestvanan dibe çavkaniyek nû ya sirûj. Ziryab di derbarê kincan de jî nûtiyan derdixe û derbarê lenîherîn û wesema jin mêr de jî nûtiyên mezin pêk tîne. Dîwana rindiyê vedike.
دجه گلالیا پور دریج پور هکن وک گلالیا کی پور ده ناس کرن. زریاب جبو هر دمسال کنجن رنگدار کل مروف دشن خیز دکر و دا هلبراندن. بفی آوایی ام آواکرنا سالنامه کنج دبه پیشنگا موده اکی نو. جه بوینا من رندالیا گنده گمگمه جه حتی هفته هرکس کشکی سترنج زانه. تزاروکاتی مده دوان شفین دریجن زوستانه ده من مالک یکیز دیده تر تختین کشکی ودبون. نوتیک دنا زراب آنی جی کشک بو. کشک نوودانک هندیا بو. کشک جا علی کردان جی گلک دم و بری هات لیستن. زریاب کشک لگرافا ای بری دده و دده ناساندن. اف لیستیکا افسوندار بدمکی کرد جی قصر دردکوه و دکوه ناوا مالین هری دور. نوتیین زریاب به هری مزن پشت موسیقی درباره گاسترونومی و مطبخی چه دبه زریاب خوارنین هری گرینگین مزوپوتامیای دکشینه اندلوسی. او چاندا خوارنین مزوپوتامیای لوان وک شورشکی باندور دکه و بناوا آشخانه زریاب حتی وی دمه جی ده پاراستن. وک مدسریا نویسا خود جی گود ام چه قاس قال بکن جی نوتین وی زانای به نویساندن و جمارتن ناقدن. ده درباره زریاب ده ابن حیان وساد بجه. او ده درباره سترزانی ده جی خودی زانبونه کی کوره. جسمین آسیمان و تفگرین وان ریگه و واتین وان جداتیا طیبتین وان و نقرا خواربونا وان حجمارا بهر و جمان و شاغن وان ناوین دوگلان و ده درباره گلهایا وان گلک رگدار بون. مسلمانی کن نیزه 800 سال لگرافا ایبری سروار بون لورشا رزیه کی مزن آفا کرن. ده دما عبدالله دویامین ده پیش کتن دست بکر و ده دما عبدالله سیامین ده جی حیاما خویا هری روناقدار جیا. بگومان ده ورده جه اکتورین هری گرینگ یک جی زریاب بو. ده درباره نژاداوی جی خودی درکتنک دولمند هیا گوتنکو او فارس عرب کرده و حتی هنکان گوتنه او پاکستانیه گور من او نزیک بونک باشه. لورا زریاب قاسد ناف ناسنامه اک به تنه ده جه نگره مزنه. هر وسا او بوان همی کانیان جی خودی بویه. او قاسد کو کرده فارسیه که عربه که بربریه که و اندلوسیه که. لی تشتی خمگینیه ده دربار ناسنامه وین لیتراتورک دولمند هبه جی ده جیهانا کردان ده همه قد جه خودی نهاتیه درکتن. ده لیگرین من کریه ده خینه ده اینترنت ده نویسارک و پیرتوکا ایزادیه هیجا کجه بشانین دوز درکتیه ده ورده به تن ناوین ابراهیم ایساق و زریاب درباسته به کو وی ده میجی پیشبرین کردان راست خباتک دن نهاتم. لیهن پیشبچونین کو هیوی ددن هنه گانی میرزوی جه کردین روژاوا یه و جه 1993 ورده جه لإسپانیای ده جه لهیلکی ریوبریا آتولیا موسیقا زریاب دکه و جه آلیه کی دن جه لسر موسیقا کردی و فلامنکو دستکنه. ده خباتین خوده موسیقا کردی فلامنکو و جاز بکارتینه. خوشاوین گلک خوش پیشتا دخه. دو آلبومین وی رونی و توتیکو ین انسترومنتالی هنه. دا آلبوما بناوی رونی ده ناوی سترانا دویمین زریابه و تحافه وی بویه. او اف خباتا کرد ده چرچووا لیبورینی ده و بینگاوا شکاندنا جبیر کرنه. زریاب ده سالا
857 de 69 salî li Kordobayê diçe ser dilovaniya xwe. Li pişt xwe neh zarok û navekî bêmirin dihêle Zîryab. Bavê Flamenco û pîrê dengbêjên Kurd. Ebdulhesen. Çavkanî Wikipedya.